Eve taxekê bajarê Mosilê ye ku dibêjnê Şelalat, dê kevîte bakorê bajarê Neynewa, di navbera evî taxî û çeperên hêzên pêşmergey li mihwerê Neweran kêmtir ji 10 kîlometra ye. Çend caran çekdarên DAIŞ hewlên kontrolkirina mihwerên Neweran dayne, ji ber ku gelekî nêzîk e bo şarê Mosilê. Di heman dem de ji bo azadkirina bajarê Mosil mihwerê Neweran dê bîte baştirîn xal bo çûna pêşmergey di nava senterê bajarî de. Ev e mihwerê me ye, teqrîben ev e du sal e û wê ve em di vî mihwerî di van sengera de cihekê gelek gelek yê stratejî ye û yê serekî ye. Dijminî çendîn cara hewldan kirîne bo hindê ku vê deverê kontrol bikin û bên bêne di sengerê me de. Hêrişê berfireh înoyne em şên bêjîn pirêka întîhariya, pirêka sewarêt mufexix, pirêka hemera. Bes pavî pêşmergey yanî nehêlaye bi hîç şêweyekî ew nîzîkî evan sengera bibin. Û lazim em ji bîr nekeyin yanî hevpeymana jî firokêt wan a rolekê yekcar zor hebû yanî di şikandina DAIŞ'ê de li deverê. Em beşdariya di şerê azadkirina Mûsilê de bikin. Em di berhevîn her gaveka ferman hate kirin. Ku hêrişî bajarê Mûsil bikin û ev ciye ev mihwere nêzîktirîn nêzîktirîn cihe ku bigehîne di nava cergê dijminî de ew jî bajarê Mûsil e. Çimkî cihekê herê nêzîk e. Ez şêm bêjime te nêzîktirîn cihe bû Mûsil ev mihwere mihwerê naweran. Emîd Fehmî Ehmed fermandê Supayê Sêyê Zêrevanî li mihwerê Neweran wesa bo Dengê Emerîka diyar ket ku eger pêşmerge beşdariyê di rizgarkirina Mosilê de bikin li mihwerê Neweran dê bi kêmtirîn dem gehine di nava senterê bajarî de. Her çend e berbest tê hene bez hemî mihwera zûtir dêşên armancê xwe bicihînin çunke nêzîktirîn mihwer e bo Mîsil. Ekîd dê karîgertirîn mihwer jî bit û dê zûtirîn wext jî kişêt armancê xwe bicihînet. Şarazayên leşkerî wesa diyar ken ku eger operasyona rizgarkirina bajarê Mosilê dest pê biketin, baştirîn xal bo çûna nava bajarê Mosilê de mihwerê Neweran e. Ji ber ku mihwerê Neweran kêmtir ji 15 kîlometran ji senterê bajarê Mosilê yê dîr e. Kawa Omer Dengê Emrîka, Deşta Mosil, mihwerê Neweran.